Ez çawa dikarim seqetiyek astengiyek li Almanyayê bidîm naskirîn. Eger hûn revînyayê Almanyayê û seqet astenger man ê, mafî wê yê piştgiriyê heye. Ji bo ku seqetiyek wî were naskirîn, divê hûn serlêdana dereceyekê seqetiyê GDP girat debihîndirûn bikin. Rêjeya seqetiyê bê 10 zêdebûnin tê pîvandin. Ji GDPyê 50 ê hûn bê giranî seqet têne hesabandin û dikarin ji bo destûrek astengar ê giran serlêdan daxwaz bikin. Wekî mînak, GDPya 100 ji bo kesên astengar ên ku bê tevahî korên an jî têne dikarin rûnahî û sêyê bibînin têdayîn. Hûn dikarin ji bo GDP li Ofîsa Teqawîdiyê Versorgungsamt serlêdan bikin. Hûn dikarin Ofîsa Teqawîdiyê ya herî nizîk herêma xwe li vêr bibînin. www.schwabeindaten.de Hemî kesên ku jî 6 mehan zêdetir ji hêla fîzîkî, zanînê psîkolojîkî an hestî ve astengdarbûnê dê bibînin. Dikarin vê daxwaznameyê radest bikin. Kemasiyên fîzîkî wek mînak felç û mil û lingên jekîrî an jî paltoya çepê dibê. Nexweşiyên kronîk ên wekî nexweşiyên dil, pişik û gurçîkan jî dikarin bibînin sedema astengiyên laşê. Astengiyên kognitif wek mînak otizm an jî sindroma Down'in. Nimûneyên astengiyên derûnî, perîşaniya kronîk, psîkoz û nexweşiyên derûnî yên kronîk in. Astengiyên hestiyariyê wek mînak korbûn û kêrbûnin. Ji bo serlêdana GDPyê, hûn hawçeyê belgew sertîfikeyê pizîşkî ne ku tam diyar dikin ke çi astengiyên wê hene. Hûn dikarin van belgeyên ji pizîşkekî an ji pisporekî giştî bistînin. Heke belgeyên wê yên derbareyê astengeriya wî de hebin. Wê bi xwe rabibînin ser randevuya pizîşkê xwe. Divê serlêdan bi zimanê Almanî bê têjêkirin. Hûn dikarin ji bo wergêrê narmêlava wergêrê bê pere bêkarbînin. Pêvajoya serlêdanê pir tevlî heve, ji ber vî yeke êka hûn navendekî şewirmendiyê alîkariyê bistînin baş e. Dema wî hemû belgeyên pizîşkî û forma serlêdanê pêşkeş kir, dibe ku Ofîsa Teqawîdiyê hineka lêkolînê bike. Bi vî armancê pisporekî ji daîreya Teqawîdiyê wî muayene bike û rapora xwe ya pizîşkî amade bike. Dî dawiya pêvajoya serlêdanê de hûn di nameyekî bistînin agahdariya nîrxandinê. Ew dibêjî ku çi astengî û GDP wî heye. Niha hûn dikarin ji bo alîkariyê an xizmetên dîn ji piştgirî bistînin. Navendên şewirmendiyê jî dikarin dî ve yek alîkariyê wê bikin. Hûn dikarin leser vî mijarê bêtir agahdariyê û piştgiriyê bibînin. www.hi.deutschlandprojekte.de/crossroads